Prensîbê duwê Îşnama Pûlosî ya êkê bo Tîmotewsî, Mizgîndiya Încîla Dirist. Demê helsengandina fêrbûna çar pêtiviya bi warêt helsengandina Încîla Dirist bî. Êkiş egerên serekî ku Pûlos Tîmotewsê li Efesus bi cih hêlay ji bo rîbirîbûna serkirdên ayînî ewên fêrkirina bîr û bawer yên neguncin digel Încîla Îsayê Mesîh. Evên Pêşêliyê destûrê dikirin ji cihiyan bûn. Dibît wekî polisî bû berê bête bawerdar, ewî êkser çareseriyan wan kêşeyan kir ewên Tîmotewsî tûj bûyê. Ez bi navê fêrbûna diraw bi nav dikem. Em dizanîn destûr yê baş e. Eger kesekî bi şêweyekî dirist bi kar bînit. Er her wisa em dizanîn destûr bo yên razdar nehatîne danan, lê bo yê serpêçkar û yaxîbûn. Bedkar û gunehkaran, bo yên ne pîroz û herimiyan, bo babkuj û daykujan, bo mêr kujan, bo dehmenpîsan, nêrbazan, mirovê dizan, direwînan, yê ji diraw û sîn dixwin, bo her tiştekî dijî fêrkirina saxlem bît, fêrkirina saxlem ew e ya guncayî hatiye danan, digel wê mizgîniyê ya bo me hatiye raspandin, mizgîniya bi rumet ya Xwedayê pîroz. Polis hest bi dudiliyê kir ji ber fêrbûna van kesan ku li dîv pertûkê nebûn û digel nedigunca. Li vêre pisyar ew e, erê nama Încîla dirist çi ye? Polis karekê serinc rakêş diazirand. Ji serbora xwe beşdar bû wek mamostayekê ayînî yê berê ku kerb û kîn ji mesîhiyan hebû bizanin çi dibêjît. Supasiya Mesîh Îsayî Xudanê me dikem, yê ez bi hêz êxistîm çimku wî ez bi dilsosî hijmartim, bo vê xizmetê û destnîşan kirim. Her çende berî ez kufrîker û tepeserker û mirovekê tund bûm, ez van mirovan dinyasim ku ez ji wan bûm mamostayekê nerast bûm. Rojekê ji rojan min şerîetê bi xirabî bi kar diîna, ne digunca digel fêrbûna Încîla Mesîhî. Û dibêjêt ez ewê paş xana jî hatîn çimku ez êk ji wan bûm. Lê supasiyê Xwedê xwe dikem ku dilovanî bi min bir û dibêjît, lê Xwedê dilovanî min bir çimku min di bêbaweriyê de bi nezanîn kerema Xwedê me jî bo min riftar dikir gelek bi ser de diçû. Li gel baweriyê û hejêkirina dayikbûna li gel Mesîh Îsayî de. Bila li bîra hewe bînim ku polisî çar name di zîndanê de nivêsîne, lê polisî neyê zîndankirî polê li deverê zîndan bûyî. Li bîra hewe ye nameyê li bendîxanê nivêsîn. Nameyê nivêsîn Fîlîpî û nameyek bo xelkê Efesus û nama Kolosî û Fîlîmon. Mamosteyên direwîn ê divên xelkê bixapînin. Di naveroka babetê polîsî dibêjît, Li bîra hewe ye demê min got di nav nama xwe de çawa min riftar kiriye digel babetê mizgîniya Încîla dirist û çawa dê qurtalbûnê bi dest ve înîn. Pawlos li bîra wan diînit li nama Efesus beşê du ayeta 8 û 9 Demê em evê namê bo xelkî dixînîn, hîn bi kerema Xwedê dixînîn, qurtalbûn, bawerî bo û ev çende ne şewe ye, lê diyar ya Xwedê ye. Çiya bi berfirehî bêjit ne ji karê şerîetê ye. Ev mirove bi karînana şerîetê pêşîl dikin û têkder in. Polis ê berdewam e şehdeya xwe paşê bi sirûda Stayîşê ev şehdeya wî ev gotina ne cihê piştrastî ye û he jî qebîlkirina nama ye. Mesîh Îsa hate cîhanê da gunehkaran qurtal biket, ez jî ji wan hemiyan gunehkartir im. Lê ji bo vê çendê dilovaniyê bi min hate birin da Mesîh Îsayî hemî bênfirehiya xwe di min de ez yê ji hemiyan xirabtir diyar biket. Û min bikete nimûneyê bo ewên bawerî bi wî diînin û jiyana her û her werdigirin. Em bi şerîetê rizgar nabîn, lê bi nîmet û kerema Îsayê Xudan heta hetayê rêz û mezinahî bo paşahiya serdeman yê nemir û nehête dîtin, bi Xwedayê êkane bît. Amîn. Eve sirûdên şikurdariyê ne bo Tîmotewsî nivêsîne. Dibêjît, Divêt reftarê digel serkirda bikeyn sebaret vê arîşê. Boçî Polis beşdarî kir li ser bora rizgariya xwe li vê qonaxê? Di nama xwe de bo Tîmotewsî, Polus yê desthilata xwe wek hinartî binecih diket û dibêjte Tîmotewsî pêtivî evê bikey. Ev mohra razîbûnê ye ku ez hinartî me, lê ez dibêjim zor ştên dî hene ji vê pitir tir. Polusê dizanî zorbey bawerdarên Efesus hatîne baweriyê ji xizmeta sê salên lêkirî. Got, Ev nama bo Tîmotewsê nivîsî dê bo hemiyan ête xwendin û dê harîkar bin digel Tîmotewsê bo reftarkirinê digel arîşeyan. Wî dizanî zor kes li Efesus hene nama wî dê li bîra wan bîtin. Ew nama bo xelkê Efesus ya piştgîr bo bo hemî kenîsê li Asya. Evê guh li mizgîniyê bûn, daxwaz jê kir bûn piştevaniya Tîmotewsê bikin di çawaniya bi dest ve înana qurtalbûnê û ew bi lez piştevaniya Tîmotewsî kirin. Ew rêspiyên li wêrê bûn yên demê Polus li Mîlîtis nivêj kirî û hişdarî da wan ku mamosteyên direwîn ji navbera wan dê derkevin û dê ên û harîkariya Tîmotewsî kin ji bo dîtina çareseriyê. Ev e bo bîr û boçûnêt takekesî ne. Boçî li vê qonaxê biryar da şehdeya xwe ya taybet beşdar bît. Wî diviya şehdeya wî li kenîseyê beramber xelkî bê texandin. Zêdebarî wan pêzanînê dayne Tîmotewsî da ku li dîf reftarî biket digel arîşên ev e pêngava aqilmendiya bû. Baş e. Çi merem ji şerîetê hebû? Eveya dubare bûy itnama hinartî bo xelkê Galatya û demê Polus eve pisyar kirî boçî şerîet hate dan, ji ber zêdegaviya heta ku ew nifş yê ku soz pêda bû bihêt. Û ev nifşe Îsayê Mesîh bû. Polusê şerîetê bi rêveberê qutabxanê wesif kir, da ku em wê rastiyê bizanin me pêtivî Rizgarkarekî heye û nîşa me bidet ku me şîretên şerîetê şikandîne. Bi şikandina şîretên şerîetê şerîeteka nû heye. Şerîeta giyanê jiyanê bi Mesîhî eve ye, Mizgîniya Încîlê dirist me pisyareka pê hizir û û cêbecêkirinê bersivê li ser bideyn. Çend grûpên ayînî hene ku dibêjin qurtalbûn bi karî ye û boçî ev e di naveroka baweriyên wan yê tlahûtî zorbey grûpên ayînî li cîhanê fêr dikin ku qurtalbûn bi kiryaran e. Bîr li hemî mezheba bike wan bîd'eya ke hatîne di nav ayînê mesîhî de ev e ew grûp in ewên haşatiyê li xwedawendiya mesîhî dikin û bawerî bi sêyaneya pîroz naînin. Çawa ev e bi dilrawkiya polîsî girê daye. Êk ji armancên serekî yên mamostayên direwîn bo bi cih înana berjewendiyên xwe yên taybet e. Eger hewe bi rawerdekirina ayînan bixwîneve dê bînin hinde grûp hene fêrbûnê di diraw pîroz dizanin da ku xelkekî li dor xwe xirvekin ku li dîv Îsay biçin. Ev e me zivrî te wê çendê ewa li Efesus rî day. Ji ber vê egerê Tîmotewus çareseriya vê arîşê biket pêzanînên Polisê hinartî. Bila evê prensîpê bîne bîra xwe û li dîv bijîn û evro bi cih bînîn. Demê helsengandina fêrbûna çewt divêt nama Încîla dirust giringtirîn biwarên me bin.